Evro 21 heyva 5 2012 û ez Newroz Oremarî me. Dubare careke dîtir ez ê li gel hewe. Em dê berdewam bîn ser axiftinê dixwe ew li ser ew vîdeoya êkî ku me gotî me behsî hizirê kir ka hizir ka çi ye ka çi nîne. Elbet dê bi kurtî baş bêjim ka me çi gotibû. Me gotibû hizir bêje ye, gotin e, kelîme ye. Ev gotin e, ev ev bêje ye dê çi lê êtin? Dê bi te taswîr, bi te wêne dê çi te serê mirov de. Ew taswîr dê çi ket? Şûlê wî taswîrî çi ye? Ew taswîr dê bi te hest, dê bi te îhsas. Vêca heger bêjeyeka baş bîtin dê bi te taswîrekê baş, wextê bû taswîrekê baş dê bi te hestekê baş. Yanî heger min gotî meselen bo nimûne ev dinya çenda xweş e û çend bi lezzet e û çend bi xweşî ye û çend ev dinya bihar e. Ew hest, hesta biharê û lezzeta biharê ew êdî dê hemî bi xwe çêkim. Dê ka çend tişt bi xweşî hene di biharê de hemî dê êne bîra min, dê bi min ve êne girêdan, dê bo min bide bihar. Heta eger payîz jî bîtin, heta eger havîn jî bîtin, heta eger nexweş jî bîtin, çimku min bi xwe qenaet çêkir, dê bide bihar. Wekî dibêjim, wekî gotina me ya kurdî heye dibêjin wextê mirov şêt beheştê bi xwe bikite cehnem û cehnemê bikite beheşt ya destê mirovî de. Ev heste îhtîmal e hest ya ya hesteka xirab bêtin. Heke gotineka xirab, bêjeyeka xirab me kiribê de serê xwe de ew dê çi ketin? Şolê wê wê bêjê, wê hestê, wê taswîrê, wê wê ew ê wênê ka çi ye? Dê îhsaseka xirab, hesteka xirab dê mirovî çêketin. Me girtî ez li London. Ez li London, ez ez zimanê îngilîzî dizanim, Keyf kêfa min e, siheta min a xweş e, ez yê pîr nînim. Bes dê bo min hizireka xirab çêbîtin, dibêjin ew Newroz tê bi tinê, tu yê bê jinî, tu bê eyalî, tu bê birayî, tu bê xwişkî, bê dayik û bavî, dê çi ke û çi nake û dê wiswasî bi xwe çêkim. Bi wiswasî bi xwe çêkim, ev xweş e ku ez ê di London de, min pasaporta îngilîzî ya hey, pare min ê di heyn, wezayê min ê xweş, ew hemî dê ji bîra min çin. Dê tiştê di xirabê ne dê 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 êne hizira mirovî de. Li vêrê min çi kir? Li vêrê dê hest dê tesîrê dê li hesta min ketin. Dê vêca dê mirovî nexweş ket. Nexweş ketin gele cara seretana mirovî çêdiketin, gele cara qerhê mirovî çêdiketin. Yanî wekî dixtor dibêjin ennehu 85 sedê heta ku 90 sedê ji seretanata, ji nexweşiya, ji hizira xirab çêdibitin. Allahümme Heker nesaxî ya ji dayik û baba nebîtin an ji binemalê nebîtin yanî ji nifşê nebîtin, ji wîrathî nebîtin. Ev e bi kurtî me ser hizir. Yanî hizir bi kurtî heke em bêjin hizir ka çi ye? Hizir tu bi keyfa xwe tu şê wekî wekî qazana xwarinê ye. Tu şêy qazana ka îpraxa bînî çend qelewiya dinyayê tu bikê tê de û tu xweş çêkê û tu bixwî bes zerara te tê de bîtin û tu şêy yanî yanî tu şêy xwarineka baş bi xwe çêkê û bixwî û leşê te yanî pê geş bîtin û pê baş bîtin û siheta te baştir lê bîtin û tu şêy her wext eynî wext de tu xwarineka xirab bixwî ew jî ew jî îxtiyara wê destê te de ye tu zanî xirab e bes tu dê xwî bes dê zerarê leşê xwe kê. Yanî bo nimûne heke tu Coca Cola vexwî tu zanî xirab e bes tu tu hecê dikê çunku ew xweş e tu dê tu tu dê vexwî. Tu zanî wêskî xirab e, tu zanî ereq xirab e, tu zanî ev tiştek xirab in e, tu zanî ev e bo mejiyê te xirab e, bo dilê te xirab e, bo cergê te xirab e, dê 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 mala te xirab ketin bes tu her vedixwî. Tu zanî cigare kêşan xirab e, tu zanî yanî sed sedê dê seretanê bide ênî. Heke sed sedê nebîtin 99 sedê dê bide seretanê ênîtin bes li gel hindê tu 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 yê dikêşî. Yanî timî teve ser te, yanî bes ne ku her tiştek mirov bizanîtin, ne ku her tiştek mirov bizanîtin, mana wê êdî xilas mirov tiştê xirab naketin. Gelek cara însanê heye dizanîtin ev tişte xirab e, bes li gel hindê jî yê berdewam e ku wî tiştê xirab bi kar bînîtin. Hizra xirab çi têtin? Hizra xirab çi ye? Hizra xirab kelîmeyekê dibêjinê bi îngilîzî dibêjinê ego. Ego çi tişt e? Yanî hek ez pêla wê E G O. Ego ji kê re hatiye? Gelek kurdê di me nizanin ev kelîma ego ya îngilîzî eslê wê kurdî ye. Kurdî ye yan jî eslê wê ya hindû-ewropî ye miletê aryayî bi kar tînin. Ego ji çi hatiye? Êk yanî ji ego yanî ji êk rêkê hatiye. Yanî wextê ez bêjim ez serhişk im hema êk rêkê bi tenê ez bibînim. Hema rêk rêka min e. Hizir hizira min e. Part parta min e, hizb hizba min e, felsefe felsefa min e, diyanet diyaneta min e, ayîn ayînê min e, mezheb mezhebê min e, mal mala min e, eşîr eşîra min e û ez im û kesî dî ne û dê ew bîtin ya min gotî mît ber re naçîtin. Wekî melayê ew kîş mela mele ew gotiye gundê xan xan kiya. Em ez navî nabêjim. Wextê gotî wextê gotiye xan kiya gelê xan kiya dê ew bîtin ya min gotî. Vêca eve ego li mirov diketin. Bes ego çi li mirov diket? Ego mala mirov xirab diket. Du şwelêt egoyê te gelek zarorî. Ego andê mirov bite tiştê çûyî. Yani tiştê çawa meselen dê ez dibêjim oho berî deh sala filan kesî kurê filan kesî xeber gotine min. Berî deh sala ho gotbûha ez ez heta nika wê dilê min de û min dibêtin ez tola xwe jê vebikim. Deh sal! Deh salê ser ve çûyîn. Tu hisêb bike deqîqe û saniye û emr em ê ser ve çûn hêj tu ew e dilê min de. Ev e çi ye? Ego li mirov diketin. Çimku dê ew bîtin ya min gotî. Berî deh sal e xeberê gotine min ez întîqamê ji wergirim. Ev e ev e ev e ez birime kêrê birime tiştê çûyî. Yan jî dibêjim wellahî min jin nîne, min eyal nîne, min pare nînin, min tiştek nîne. Ez nizanim ka piştî deh salî dê çi bi serê me yê. Ez nizanim ka piştî saleke dê çi li me yê. Ez nizanim ka dê îmtîhana xwe dê derbas bim an ne. Ez nizanim ka dê jinê înim an ne. Ez nizanim ka ew keçik dê heş min ketin an ne. Ez nizanim ka mala min dê sax mînîtin an ne. Ez nizanim ka bavê min dê çi lê êtin an ne. Ez nizanim ka birayê min dê ji hepsê derkevîtin an ne. Ev hemî çi ne? Ev ev ego ev şolê duwê kir. Şolê duwê çi ye? Mirov bite paşa yani mirov bite tiştê wekî dibêjin paşerojê. Yani yani tiştê nehatî. Ne tiştê çûyî destê mirovî de ye. Yani kontrola mirov de nîne. Ne ku meselen vîdeoyê ye tu dirabî kontrol key a ev filmek em berê xwe de berî nîv saetê ez careke dî tirrrrt remote kontrol dê zirî me ve ser nuqta berî berî nîv saetê ka çi bû dê sehkî min dubare sehkî min jiyana mirî wesa nîne ma ez şêm emrê min piştî deh sal ez careke dî gençtir lê bim ve bibime bibime deh sal bizirime berî deh sal e nexêr ew tiştî çûyî çû ew destê mirî de nema di kontrola mirî de nema. Tiştê têtin jî ew jî ne destê mirî de ye. Yani ez dê baş e xwe textê tê dê danî, dê lîsta bi xwe çêkey, tu ka dê piştî rojekayî tir, hefteyekayî tir, heyvekayî tir, salekayî tir, du salî tir dê çi key, çi nakey ev gelek baş e. Bes şert nîne ku destê te de bîtin, kontrola te de bîtin, bijî wela ha kontrol ka min bibe min bibe bo deh salê dî tir paşê min bizivirî neve. Ka jiyana min bo deh salê dir ka dê çi lê êtin, bila ez bibînim ka dê çawa bîtin çawa nabîtin, piştîngê min bizivirîne ve. Ne remote kontrol e jiyana te. Di kontrola te de nîne, seytera te de nîne. Tu nizanî ka dê çi bi serê te yêt. Tu nizanî ka piştî saniyeka yê tir dê çi bi serê yêt, bi serê te yêt. Tu nizanî ka mesela ez nuke nizanim ka piştî deqeka yê tir ev biraderê min ê hunermendê hunermendê mezin ku nuke resmê min digirîtin ku nevêtin ez navê wî bêjim mala wî ava. Ez nizanim ka piştî deqeyek din îhtîmal e ev sibande bi serê me bikevîtin. Em her du şehîd bîn. Em her du bimirîn. Ez nizanim îhtîmal e esman bikevît. Nuke gelek caran dibêjin o esman dê kevît. Dê bila esman bikevît. Ma esman dê çi biket? Esman herî ketiye. Esman dê çawa kevît? Esman helm e û baran e û ev e wekî dibêjin ewr in. Ma esman herî ketiye. Wextê dibite hewr, wextê dibite wextê dibite ewr, esman ketiye. Gelek cara vêca ego wel mirov diketin. Gelek cara ego çi li mirov diketin? Mesela mirov diberê xwe tê mirov dibêjtin aha muşkîla me hinda mezin e, kesê wekî wekî min ev muşkîle nîye.